Dîn mana çi ye? Mana qanûn û nîzam. Mesela inne dîne indallahil îslam. Dîn li cem Xuda çi ye? Îslam e. Yanî qanûn. Qanûneke tenê heye navê wê qanûna ku li ba Xwedê meqbûl e Îslam e. Lê çawa her dewletê dinyayê qanûnekê çêdikin ji qanûna xwe pê ve ti qanûnê din qebûl nakin. Eynî wilo Rebbê alemê jî Allah Celle Celaluhu di kaînatê de li ser erda xwe ji qanûna xwe ya Îslamê pê ve ti qanûnê din qebûl nake. Ji xwe êdî ev Îstanbul Sozleşme ku derket, ji xwe êdî malbat ji binî ve hilweşan, xira kir. Belê û ya zinayê jî divê ku çar şahid hebin. Heta ku çar şahid wa ser zinayê de nebînin, hingî nayêne cezakirin. Yek dibê perê min li banqê ne lê faîzê nastênim. Dîsa tu faîzê nastênî jî guneh e. Lewra ew banqa bi wî perê te faîzê dikê, heramiya dikê, tu jî şirîkê wî gunehî. Divê ku min perê xwe di banqê de nehêlê. Zû perê xwe ji wa bistêne. Perê te çawa hate razandin meaşê te filan di banqê de hate razandin zû here derxe bikişêne. Ji wa re nehêle.